Ji we jê ve daha baş e ama te karakterîstîk çêkiriye ji ber wî dest xwe ji nabe. Navê min Erdal Tut sala 1980 Farqînê hatim dinyayê. 2001 de çûm zanîngehê Vanê a 100. Yılê. Ji bo resim resim çûbûm ji bo wêne. Ser min li wê heykel peykel nas hat naskirinê. Beriya wî duva çûm gava çûm mektebê peykelê Atatürk min dît. Bustê Atatürk min dît. Peykel ew e. Ser wî ez gava çûm zengayê min zekir peykel ne tenê ew nine. Çikî dinê ye. Min 2005 de min zanîngehê xilas kir. Ez serî hatim Amedê. 2006 de heta 2014 de min Sosyal Hizmetlerê li Valîya Diyarbekir xebitîm. Bi zaroka re zarokê ku kuçe de dixebitin. Nêzî heşt sala ez bi wan re xebitîm. Min atolyeya min hebû lê. Li Sûrê jî atolyeya min hebû. Hem mala min hem atolye hebû. 2000 heta 15 şerê Sûrê ez piştî 2015 şer de ew bû ez wê derketim. Hatim li va ofîsê min atolye peykel ava kir. Ez wî çayê de bû nêzî heft sal, şeş sal, heft sal ez li vir me. Gava ez dixebitim tiştê ku di cîhanê de ku min aciz dike ya jî xweşa min diçe, tiştê ku nava dilê min de diçe tê ji me dibe ziman peyker. Ez wî tînim ziman rast dikim wî. Genelde ez tiştê soyut dişoxulim ez. Ser kevir dişoxulim. Va bû sê çar sal vê atolye peykerê de ez ser darcê se dixebitim ana. Her maddekî, her malzeme, materyalkî gere zehmetî heye. Yani dar jî zehmet e, kevirî zehmet e, herî jî zehmet e, yani ax jî zehmet e. Gelekî zimanê Wî madê zanibî. Zimanî nizanibî xweş te venake, kevir te venake. Ama hani kevirinkî daha zehmet e. Yani kî daha teknîka wê kî karî daha zehmet e însan pê reht dikeve yani. Peykerê ku çê dikim pişî mijê min de çê dibe, nava min de çê dibe. Çikî nanê wext dem çika dem hebe çika wek be nava canan kî sala derbas dibin. Carna jî nav dek deqe derbas dibin. Çikî ne esta yanî gava ku dibe şekil çê dibe dertê derva şû. Gava ku xurt dibe nava min de ew şû dertê. Carna salay çê dibe, carna rokî çê dibe, saetê çê dibe. Belê her kes kare her tişt bike kî ku dilê xwe de bixwaze ku ser bişoxile wextê xwe bide serê her kes kare her tişt bike. Peyker jî çikê wisa ye yanî îro diya me tev hevirî dikir. Em jî li ba heriyê li hev dixin. Wan tendûrê çêdikir. Em jî seramîk çêdikin, peykel çêdikin. Kî ev ya çi ye însan gelekî hêş xwe bide serê, kî wextê xwe bide serê, ser bifikire. Her kes dikare çêke yanî. Ew ax peykersaz çi dixwaze? Peykersaz çi jî dixwaze? Eve çikî têkilaniya we re ye. Gava ku peykersaz têkilî dibe enerjîkî enerjiya wî jê diçe. Enerjiya axê jî tê. Ax jî yanî çikî canlî ye çikî organî zindî ye yanî can tê de heye ew jî. Çikî ber re ber re çin têne her du şekil her din e. Peykersaz jî pê re çêdibe yanî. Ew ax be, ew kevir be, ew dar be. Berva çêdibin. Yani çikî her du jev çikî jev dixwazin yani. Hebû nizî sê çar sal ez şagirê min e ne. Berê wî şagirtine bû. Min ders neda min. Dersa peyker peykelî neda. Min digot kesê wekî têkilî nebe, kes ok nebe jê birevin. Him gam dest pê kir, gava min ok kir gel perek ok bû. Yanî pê eleqa bû. Ez pê bû şaş bûm yanî. Min oka min ne min digot qey yek nebe, yek têkilî nebe. Ez pê şaş bûm ana nêzî 20 saet şagirê min hene hîsab. Bû sê çar sal e, mesela bû sê çar sal şagirê min e, eynî şagirê min tê cem min. Ê vêya rêkî dûr e yanî rêkî okey yanî cakî de bêjî peykelsaz, ez bûm peykelsaz. Cakî ez bûm viya Ew çikî dinê ye yanî însan nikare bêje. Ama gava ok dibe çê dikin yanî çê dikin destê xwe çê dikin destê wan çiqa çe mîjiyê wan destê wan dibe nok. Cakî de nabe viya. Yanî bijin peyga ser çikî ser fikra wê jiyana wî tivê gerek dibe ser wî ew ke na wî yanî bi hev re bînê gerek bi hev re bûne. Yanî vî demê ana peyker ê ku pêra dimijin pê ok dibin zêde tune ne. Yani ê bi profesyonelî pê ok dibin tune ne yani. Yani da sê hebin tune ne yani. Ê ku li Amedê ok dibe. Yani em pîşeyê bizekin em çeralî ne Kurdistana li va tenina yani Türkiye tevekî yani bêjin dîrokê de heykel pir noyê. Tarîha wî pir tune ne Tirkiye de ne şu Kurdistanê de jî tune ne. Kurdistan şo bûye çar perçe ana zêde li wan dira tune yani perçe dinê ez zêde nizanim şo Rojavayekî şer e yana okey. Iraq jî re noh guha çê dike. Rojava jî şo îslamî okey ye. Ji ber wî zêde çê nabe. Yine no e belkî çêbe. Her bijim li Amedê Kurdistana li va bu çend sal bu bijim 10 sal 15 sal ji bo ser huneriyê hinkî gelek çêbû xurt bû jî. Aviya bes e ne bes e. Ez pêşeyê çawa dînim hinkî gerekî mîjî mîrov gerekî rinkî rehet be. Ser dare. Ama mirov minkî birçî mane. Ji ber birçî mane sekê tikilê viya nabin. Ev ya berê berê la dunê arê dunê sal sabay di sal sabay pês sal berê hunermend birçî dimirin li va enerjî heye. Her tişkî bîre bîr însan bîrê de derdixe ve bîra min jî jiyana min e, çenda min e. Yanî ez çi dixwim, ez çi dibînim, ez çi bîn dikim, ez dibim wî. Her roj sê bixwim ez ê bîna sêvê ji min were. Ez jî her roj Kurdistanê me. Tabii tenê Kurdistanê namînim tewî cîhan tenê ez ana ok dikim çünkü dünya artık cîhan ne esaye iletişim e okey sen tew tekilê bütün cîhanê dibe. Ama hani çitê ku çi ye bîra me te got kala bîrê kir bîra me li va ye bîra min jî ev e yanî. Yani ez ji wî dimijim. Mevziya min heye. Pîsira min li va ye. Axa min e, axa min Kurdistanê ye yani. Ser gava şun soy jî bişoxlim, çay jî bişoxlim. Okey min fikrê min ê ku karê ku ji min dert tê ser vî çenda me ye, ser jiyana min e. Jiyana min jî ez bû 40 sal e, 41 sal e li Amedê me, li Vanê me, li Kurdistanê me. Li va hatime dinyayê, li va dijîm. Ser viya çê dibe yanî. Gelê gelê me peykel zêde nas nake. Serî de jî gotin tarîha me de zêde tine yanî dîroka pir pêş de heye ana me tine. Piştê ku îslamî hatiye hinda bûye mexsiya pûtî. Aman em di coğrafya vî coğrafyayê mêze dikin peykelê me pir hene. Yani çed İngiltere de gitti de ama cem me de nemane. Yani di Göbekli Tepe yana derketiye yana kronolojik dema ku kronolojik tevekî lev xist yani. Me şaş kir. Tabi arkeolojî tevekî şaş kir yani tarihê dîrokê şaş kir yani ana. Çi em zalim tevekî çû yani. A tev peykelê min dema baş nizanin. Ê ber inkî dinî jî hebûn li va tev xira kirin ana binê beraja de dimînin berê ku de dimînin beriya herba cîhanê a yekê de gava Osmanlî bela bû teveka dizî kirin xira kirin yanî li van dora vî coğrafya Kurdistanê de pir gelek hebûne yanî. No da karê me ese em bizim bîna da bînin. Bu 15 20 sal tisa ya inkî wek çêbû. Ki bînat ber ber belkî. Bîna me hat me me got dinya viya te ne yani. Me me kolan de me bîrê tisa kolan tije kiribûn. Me bîrê kolan zekir ya birî da çite birîn de çite ne yani. Yani karê me jî inkî ew e, zehmetî kî ew e. Tişkî nat ber me, aka Ewropayê em çûn wan peykelê mezin ê 500 sal berê, 1000 sal berê çêkirine em navana mezin nebûn. Ê mezin ê wek min jî tevî xira bû. Tiştê me dîte xirabe bûn, ew jî xira kir bedenê Diyarbekir, Sûrê Diyarbekirê me dîte, ew jî mexsûm xanî ji xwe kevirê wan. Yani em ne di ferqê de bûn ji xwe. Ez netirsin çikî bira gelê me mîrov çikî netirsin. İnsan dest bavê çi bi jê re samimiyet samimî be rast be jê re ew dixwazî kevir be kaxit be çi be mîrov be çi be be ew xwişta vedike. Tu çikar rast bî ew jî rast be. Tu çawa têkil dibe û tu sîlil lêxî destê jî bêşe û sîlil texe. Li gava çakûçê xwe li murcê dixim baca xwe lêximê ew min dipenqizîne. Netirsin. Xweşikî san çaw ke huner jî awa ye. Xwe vedike zimankî awa ye yanî. Huner çikî awa ye. Ne ne peykerel tenê na yanî muzîk jî wisa ye resim jî wisa ye yanî edebiyat jî wisa ye tev wisa ye. Ama gava peykeldîn kîsa gava ez kevir û dikim ya çakuç gava gava hirs bi mes hirsê lê hemê dipengizîne ama ne esayê. Tu zanî çikî tê wî de heye wî kevir zinarê de çikî heye tu gerekî tu wî dibînî kes wî nabîne tu wî dibînî. Tu yavaş yavaş gora halî wî de diçî. Xweşik xweşik bi gotinê xweş têkilina xweş. Hunera wê gelek nabe me mîrovê me tevekî bira werin peykel çêkin, huner çêkin nabe. Ama gava têkil lê dibin, gava ku lê godarî dikin, gava huk dibin, sêr dikin bira vî xweşikî bîn sêr bikin. Fikrê pişiyê de ê xirab, niyeta xirab ser de harî ew jî ji te nabe.